Temaşevanên hêja em ê rewşa bajarokê Qibêsîrê û Cerablusê li gel Elî Mislim, Serokê Xwecehiya Babê û Bakurê Helebê ya ENKSê gengeşe bikin ku ew jî ji Bakurê Kurdistanê li gel min e. Mamoste Elî dema te baş be. Serçava Ahli Mamoste Elî em ê ji bajarokê Qibêsînê dest pê bikin. Rewş li Qibêsînê niha çi ye, rewş çawa ye, Qibêsînê di bin destê kê de ye? Bi rastî min xwest ez bes ewekî gotinekî bêjim, di hejmarê teqrîb biryarê we de hat û hejmarê Qibêsînê 15,000 in, heya 3000î heye, piranî xwe jî Kurd in. Tevî piştî ku Minbic hate kontrolkirin ji bo ji ber Quwat Sûriyê Demokratiyê de hinek zehmetî û hinek êş zêdetir hate ser gundê Kurda jêlî bakurî û şerqî Babê. Jê etarî mezin ku bêsîne bi rastî tevî bû sê rone yan çar rone jî dor çawarme kiriye. Berê berê jî wek 15 20 ya dîsa carekî din wa kirin jî wek sed xortî girtin ê pênce salî berda pênce salî meztir berdan ê din jî heya niha mane û niha dîsa wek sedî ji we derna girtine. Ji wir ji Kêndirlî û ji gundê Dorwî. Ew bi rastî ew rewşê wa deverana gelek zehmet e. Ji ber şerek çarkûşeyî li we derana dibe ye. Li hêlî başûr rejîma Sûrî ye. Li hêlî şerqî DAIŞ e û Quwa Sûriya Demokratî ye ne. Li hêlî din Artêşa Azad û hêzên Tirkî ne. Em weda li wir rewş li wir gelek zehmet e û em nizanin wê çawa bihere. Lê tiştê me re dibîne eno Kurd têne girtine ji sêrê heya hîro yanî teqrîben gur tiştî tê gotin ji wan derane wek bist kes bîtir hatî girtine. Belê mamoste Elî welatiyên Qibêsînê jî banga hawarçûnê dikin. Baş e hûn weko ENKSê hûn beşekî sereke ne ji Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê, hûn dikarin çi bikin ji welatiyên Qibêsînê re? Ê bi rastî di va rewşî de yanî mera nikane tiştekî bike zêdî kanibe yardimî wan bike di hêlî însanî de di hêlî îxasî we tiştî wanî de. Ew tedî yanî hêzê DAIŞ li we derana heye û rejîm jî nêzikî we derana ye. Û tu hêzê ENKSê jî tune ne bi rastî em kanibin wek bêjin ino meselên yardimî wan be li eskerî. Em kanin bêjin canibî însanî canibî îxasî de em kanin yardimî wan bikin û em bi wan re têgilî gelek heye û em bi wan re mutewasil in jî û em yekemîn de tim exbarî wan derdixine derve. Baş e mamoste Elî me bên ser rewşa Cerablus. Xwendina te ji rewşa Cerablus re çi ye? Bi taybetî piştî hewla opozisyona Sûriyê ku derbasî wî wî bajarî bibe, li hember jî PYD'ê Encûmena Cerablus ava kir. Ew wek berî berî demakî tevî wek îtîfaqek sirrî hebû, pê dihate gotin tabî yanî ino hêzên Sûriya Demokrat wê 15 kîlometraj dûrî sînorî Tirkî be. Ew tişta heye wê ala esas di ber ve babê herin di wir re derkevin hêlî Ezazê û Efrînê. Lê piştî me re xuya dike hîro rewşê şer li bakurî Sûriyê gî û xasa bakurî Helebê gelek hate guhertin. Ji ber hêzên min derketin hîro Rûsya û Tirkî tedî bi hev re yanî kanin rûnin kanin biryarî xwe bistîne. Yewî din re Îran kete ser xetê û rejîm û Tirkî jî hinekî ortî wan de ew vebûn. Lê ez bi rastî wek ez tê digihim ez dibînim hîro Tirkî ew yanî ew xwestina xwe yî berî demekî de dixwestî ino kandê mentiqat azil mentiqat ew li wan re çike hîro Tirkî pir nêzîkî wî bûye. Gur gur Tirkî dibêjey. Ez bawer im wê yanî rewşê Xerbî Ferêd hîn wek tê xwestin hîn dest ewî navnetewî de hîn mesîrê we mentiqî temamen tehdîd nebûye lê tê xuya li Tirkî wê destê xwe bide ser wan derana. Belê, gelekî spas Serokê Xwecehiya Babê û Bakurê Helebê ya ENKSê Berêz Elî Muslim bi riya telîfonê ji Orfa Tulgel me bû.